Fermandara Giştî a Yekîneyên Parastina Jin YPJ Newroz Ehmed derheqê rewşa jinan li Sûriyê û him jî rola YPJ di parastina jinan de axivî û got ku wekî YPJ têkoşîna wan ne tenê ji bo bibin hêzeke fermî û cihê xwe di nava artêşê de bigirin lê belê armanca wan şoreşeke civakî ye. Her wekî piştrast kir ku entegrasyon bibe yan jî nebe. Armanca YPJ'ê ew e xwe bigihîne tevahiya jinên Sûriyê û birêxistinbûnê di nava wan de ava bike. Nêzikatî ku li hember jin, li hember civakan, hember gelan de guhartinekî di vî warî de tune ye. Ji ber wê di rewşa Sûriyê de jî em vî milî de xeteriyên pir cidî dibînin. Yanî eger em hîn daha xurtir xwe birêxistin nekin, hîn daha hevgirtinekî xwe yê daha xurtir çênekin, pergala xweparastinê di her warî de em ava nekin û li hemberî vê hişmendiya tund ya ku heye em bi awayekî rast xwe zanist nekin û xwe bihêz nekin, xwe xurt nekin û tekoşînekî vî warî de hîn daha bi zanist de nedin, pir zehmet e elbete yani bi vê eqlê ku niha heye. Dev jê biqer yanî azad jiyan kirin şertên jiyanê ji ortê de radike, jiyanek wek hev azad ji ortê de radike. Xebatekî me di vî warî de berê jî hebû ema di van bûyerên dawî yan jî van salên dawî de me vêya dît hîn daha zêdetir gerekî em rêxistinbûyîna xwe hewldanê me yî heye, xebat tekoşîna me yî heye di astekî hîn daha zêdetir de gerekî em bikin. Ji ber wê yani berê ji me wiha digot yani wek YPG wek hêzên parastin tekoşîna me ji bo vê na nîne. Em di fermiyetê tenê de nav artêş de cihê xwe bigire jin bira hebe yan jî Wek fermiyet êdî hat qazançkirin temamen na. Bi rastî şoreşekî civakî em dibêjin. Çimkî azadî û demokrasî encex bi beşdarbûyîna jinê, bi azadbûyîna jinê, civakek bi wê re dikare azad bibe, bi wê re dikare wekhev bibe. Mijarekê nîqaşê hîna tu zelalî û heta niha tenê zikatîkî wisa pir erênî jî me nedîtî esasen dikarin wisa bêjin. Lê me berê ji gelek car vêya wisa got yanî em dixwazin ku jin li hemû derê xwe bi rêxistin bikin û ji bo vê çi têkev ser min me em ji bo vê hazir in. Ji bo parastina jinan, ji bo rêxistinbûyînê jinan, ji bo hişmendiya xwe parastinê li pêş bikeve çi pêwîst be em ji bo vêna mê bikin. Ne tenê di pêvajoyê ku niha em dibêjin ji bo eger entegrasyonek çêbibe ya ji levhatinekî çêbibe. Bibe jî nebe jî va mijarekî ku nebe nabe. Yanî ji bo jinan Tekoşîn kirin, xebat kirin erkekî me yê sereke. Armancê avakirina hêzên parastinên jinê ji bo vê ye. Serî de ji bo di Sûriyê de ku em vêya bikarin ava bikin, ev ji bo me hemiyan jî pêwîst e. Ji bo va herêmê me jî em hîn daha xurtir bikarin yanî em azadî û wekhevî demokrasiyê ku dibêjin ji bo vê jî pêwîst e. Ji bo vê hişmendiya desthilatdarî ew ê Qastik qatilî ku me got ê mêr jî ji bo ku em bikarin biguherînin vê pergala ku niha heye daha demokrat û daha azad bibe jî.